Peyê min vay çar sal in nexweş e. Ez bûka em em nû zewicî pênc mehî bû gurçik lê derket böbrek ket mezlixî û salek ket diyalîzî û rabû min rabû gurçika xwe da doktora got tê yek gurçika xwe bide min jî rabû gurçika xwe da. Min da salek em çû hatin feyde nekir û jî dê wî gurçika wî ranekir got wa gurçika qebûl neke. Rabû peyên 24 salî genc e cahil e. Rabû îca çû welata wa doktoran wa hekîman dît feyde nebû. Em çû hatin ger em rezîl bû ger perîşan bû ger tî bû ger birçî bû. Kesek yardimî me nebû. Em tenê bînê xaniya de welata de nav xesta de bû. Rabû Hema gurçka negirt avît. Ev çar sal em nexweş in. Xanima min bebrega xwe da min ew wa dema dikim der diyalîzê û tê. Wekî tiştekî. Hîna çar sal gurçka wî yeka wî gurçka xwe dayê. Ji gurçka wî ev salek em pê de kem ew wekî dizgûn û dizgûn nebû gurçika avê qirîz lê xist. Me bir got gurçka xwe avêtiyê. Ji ya şûn ve hinkî baş bû ber gurçika û bû gurçika wî werimî. Werimî hêj gerişma wî tune bû. Gerişma wî tune bû rabû car xera bû me car bir Entalya me bi teyarê bir. Me bir du meha li wira ma dehriya kir yoxin baximê. Ji ya şûn ve rabû emeliyet kir derxist got wele hîn got îja qelbî wî 25% mayî. Got kezeba wî av girtiye. Serî du meha li wira binê xesta de ma. Wê lê anî malê dîsa xera bû me îja rabû bi şev bi ambulansê me revand Urfayê. Me revand Urfayê, Urfayê jî got got ava viya heye got kezeba wî ew dibe siqilmîş dike got bîna wî dernakeve. Yanî ti çêbûna wî pir belûn nake. Yanî ev çar salî em digerîn wer ve hesaba yê. Nexweşiya wî gurçika wî bû. Ji gurçikê giva nexweşiya lê çêkirî, hundir de xera kir, zirar da gişî. Zirar da hundir wî gişî ha. Kezebe, axcîger, hey çi hebû ê qelbê wî zirar da gişî.